Di mijareke din de Tora Rojnamevanên Kurd yên Sûrî panêlek diyalogê bi navê Nasnameya Kurdî di Reşnivîsa Destûrî ya Sûrî de li bajarê Qamişlo li dar xist. Panêl li hola semîneran a Zanîngeha Rojava hat lidarxistin û tê de hejmarek rewşenbîr, hiqûqnas, xwendekarên Zanîngeha Rojava û hejmarek rojnamevan beşdar bûn. Panêl ji aliyê pisporên mijarên destûrî û pergalên birêvebirinê Diktor Zeydûn El Zu'bî ve hat dayîn û tê de li ser hebûna nasnameya kurdî di destûra Sûriyê de û makînazmeya amadekirina destûran li gorî serdemên ku Sûriye tê re derbas bûye nirxandin kir. El Zu'bî di axaftina xwe de tekez kir ku destûra heyî aloziya Sûriyeyê zêdetir dike û ne li gorî hêviyên gelê wê ye. Di dawiya panêlê de deriyê nîqaşan li pêş beşdaran hat vekirin da ku nerînên xwe bînin ziman û bi hev re nîqaş bikin. بمنطق الوسطية ومنطق حفظ الاستقرار.